Li min vegere kulê, roj berê rojekê kesk, bi kulman êvaran ji min re bîne, bi hembêzan bajaran ji min re bîne. Yadê, gotina ewlîn a zarokan, hejîran, dîlanan, newrozan. Bê xerîbê, çavên min bi zorê hînî çavên te bibûn. Ji cerga tu bûyî rêwî, destan teriqîn, xwîn misîn, bêdengî har, barbar, Zinar. Şev dêşa lew de Xelîl Brahîm im, roj dêşa bav de Smaîl im êvar qurban. Bê tikî tenê, bê sîjî, bi fereke dil, bi teşqele bi kul. Di nava destên min de can bide, naxwazim ji bilî min bila tu kes li ber te nekeve. Ez ê li ber te kevim, van kesirên xwe yên qilêrî, bi çavên xwe yên bawî, Çend din li benda hatina te me bi teresî bê an na wê xurtanî ber bavê. Her ku ez li awêneyan dinêrim, rûyê te bi dizîka li wan tê xêzkirin. Mijan li wechê te mayînde kon vegirtine di rojên zelal û sibehên xunavîn de. Bikeve qeraxa rê, bide tengala bê û bê. Ta girtî ji rihên laşên xwe yên tijexwê, amade kirine ji te re min benikên tayê. Silûetê te li ser pelên papîrûsan dinivîsim, di bin çeng de bi xwe re digerînim. Te ji kesên nexwendî dipirsim, geometriya gulê nizanin, lê tu bi dev û lêv, sto rû pêk tê. Ji senfoniyên çirçirkan ên nîvê şevê havînê, bê. Bi şiva bejna xwe li koza deriyê berxikên min xe, ji mêj ve min xwe xweşî kiriye ji bûna te, ji bişkulên şil morik rêz kirine min li gerdena xwe. Çeman ji kerban perikên avên xwe roçikandin tu nehatî, dilketî xwe rifîn tu nehatî, dest avêtin namûsa hechhecîkan tu car din nehatî. Hejîrên te jê hez dikirin xwe xarin tu dîsa nehatî. Ka te ji hechhecîk û hejîran hez dikir kulê. Ka neynûkên wan te nedida malê dinê. Hesreteke helbestvan hebû, ew ji qunde bû. Ax bê! Şev û roj li min hatine xezebê deha tu li ku ma?